ده هالبجارتنên herêmî yan jiyên şaredariyan de li Bakurê Kurdistanê û Tirkiye me jî di rojin me romal kir doh birêve çûn hilbijartin. AK Parti nêzîkî 20 şaredariyên bajaran wenda kirin ji destan bi taybetî bajarên mezin Ankara, İstanbul, İzmir û Riha çavê AK Parti lê bû ku wan şaredariyan bibe. Piştî hilbijartinan Serokkomarê Tirkiye û Serokê AK Parti Recep Tayyip Erdogan axaftinek pêşkêş kir. Careke din Rojavayê Kurdistanê tehdît kir. Got ew ê di operasyonên xwe de berdewam bin ve ew nahêlin li ser sînorê wan terorîstanek were ava kirin. Piştî ku AK Parti di hilbijartinên dawiyê de nêzîka 20 şaredariyên bajaran bi dest nexist, bi taybetî bajarên mezinên weke Enkere, İstanbul, İzmir û Rihayê, Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan careke din gef li Rojavayê Kurdistanê xwar û got ku ew ê di operasyonên xwe de berdewam bin. Başarılı operasyonlarımız sayesinde iyice köşeye sıkıştırdığımız د انجام اپراسیون ما ین سرکفتی ده رخصتنا ترور زیدتر تنگاس بویه و ام تکز دکن که ام ده دربه امرنی لی بدن جارک دن از دبیجم لپشتی سینور ما ین باشور امری نادن که تروریستانک به آوا کرن. bir teröristan kurulmasına izin vermeyeceğiz. Serkirdeyê partiyeke Encumena Sûriyeya Demokratîk Mesedê û Rêveberiya Xweserê Herêmê Bakur û Rojavayê Kurdistanê ji tora medyayê Rûdawê re behsa heman mijarê dike. gelek meselên durûî Tirkiyeyê hebûn got hêlîşt got ev netecîha got Erdogan bişkê û muaraza wê û Kurd ser bikevin yanî em bînin em wek bi hezabên siyasî wek partî jî wek Rêveberiya Xweser jî em bînin ev gefê hatine cihê xwe de ne em di sê me dirêje ji bo her kesî gokaribê parastina herêmê bike ewlehiya herêmê biparêze me berî niha parastiye em dîsa berdewam in vî karî de di şerê Daeş de di şerê terorîsta de û em metrisîn ser kesî çê nekiriye heta em ser dewleta Tirk çêkin weke goçawa Erdogan dixwaze bidê xuyakirin ji gelê Tirkiyê re û ji cîhanê re in û ev teroristanin ev nake qebûl nabin em vê jî şermezar dikin. Sûyeke Adara 2024 li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê hilbijartinên herêmî hatin kirin. Li ser asta Tirkiye CHP bi rêjeya ji sedê 7.68 ji dengan bi dest xist û bu partiya yekem. Biz AK Parti'yiz. Milletimizin kararı bizim başımızın tacıdır. AK Parti ji bi rêjeya ji sedê 5.54 ji dengan bi dest xist û bu partiya duem. Ji pêncê cutmeha 2023 ve heta destpêka sala 2024 artêşa Tirkiye êrişên xwe li dijî navçeyên Rojavayê Kurdistanê tund û girantir kirin. Heta niha jî ew gef û êrîş car caran berdewamin.